Îdî di zamanê Pêxember de aleyhîsselatu weselam hinek Yehûdî û hinek Filehê ku ji dora Şamê û Hebeşîstanê hatibûn misilman bûn. Îdî Xwe Teala derheqê wan de ev ayet şiyand. Got ellezîne ateynahumul kîtabe min qeblihî Ewanê ku beriya Quranê me kîtab ji wan re şiyandibû ku ji Filaha re me Încîl şiyandibû û ji Yehûdiya re jî me Tewrat şiyandibû. Ha qismek ji vana hum bîhî yu'mînûn. Ewana bi vê Quranê û bi vî pêxemberî yanî bi Muhammed pêxember îman û baweriyê tênin. Evana qismek misliman bûn. Ve îzâ yutla aleyhim wextê ku êdî Quran ji wan re tê xwendin Hate xwendin, qalû gotin, Amenna bîhî, me îman bi vê Quranê, bi vê kîtabê me anî, innehu'l heqqu min Rabbîna. Ev Quran gotineke heq e û ji cem Rebbê me ye. Inna kunna min qeblihî muslimîn. Beriya vê Quranê jî em musliman bûn. Vêga hemû pêxember dînê wan îslam a. Di dewra her pêxemberî de yê ku îman bi wa pêxembera anîbin, Kîtaba wî pêxemberî qebûl kiribin û li pey şopa pêxemberê zi wextê xwe çûbin, ji wan re tê gotin misliman. Hemû misliman in. Ê ku beriya Quranê îman bi Îsa pêxember û bi Încîlê anîbin ew jî misliman in. Beriya Încîlê Tewrat yê ku îman pê anîbû û bi Mûsa pêxember îman anîbû. Elhamdülillah. Ew jî musliman bûn. Haydî dibê berê jî em musliman bûn yanî îmana me bi Tewratê hebû, îmana me bi Încîlê hebû. Haydî niha piştî Tewratê re, piştî Încîlê re ev Quran hatiye me îman pê aniye bi jî heq a. Haydî Xwe Teala dibê ûlaîke vanê wilo avan filehê go di wexta beriya Quran werê go îman bi Încîla xwe anîbûn. Avê wilo û îdî piştre îman bi Quranê jî anîn ûlaîke vana yu'tewne ecrehum merreteynî. Wê Xwe Teala xêra wan du cara wê bidê wan. Bîma seberû bi sebeb ku li ser heqiyê sebir kiribûn, tebat kiribûn, semax û sebra wan li ser heqiyê hebû. Beriya Quranê kîtaba heq Încîl bû. Ew li ser wê heqiyê sebir kiribûn. Bi sebeb wê jî xêrek ji wan re heye. Piştî Încîlê re goyîdî Quran hat, Muhammed pêxember hat, wî dî îman pê anîn, li ser wê jî sebir kirin, wê Xwe Teala bi sebeb wê jî wê ecrekê, ucretekê û xelatekê wê bidê wan. Ve yedreûne bilheseneti seyyi'ete û bi sebeb ya qenc a pîs ji xwe tavêjin, yanî wê kufrê, wê şirkê ji xwe tavêjin. Wa mimma rezeqnahum yunfîqûn û ji wî rizqê ku me daye wana di riya Xwedê de dinifiqênin û bela dikin û xerc dikin. Sebir lazim e. Ji sekna ser heqîqetê re sebir lazim e. Wexta ku tu li pey heqiyê herê, Zehf zehmetî û gotin û bêbextî û îftîra û nexweşî û tadayî û eziyet û îşkence wê li te bibê. Divê ku tu li serê sebir bikî. Heqîqet kî xwe pê bigirê di nava wî miletî de ewil xweyê wî, aqrebayê wî bine neyarê wî. Ewil xelkê henekê xwe pê kin. Menfîetê dunyewî wê ser qut bibin. Bela û mosîbetê wine serî wî. Xelkê henek û tinazê xwe pê bikin. Heta wê bêbextiya lê bikin. Divê ku karibê sebr bikê li ser wê heqîqetê. A êdî bi sebeb wê sebrê xwe Teala wê ucreta wa du cara dê wa. Û dîsa wextê ku evan Fileh û Yehûdiya qismek ji wan misilman bûn, êdî van hevalê wan ê ku misilman nebûn henekê xwe bi wa kirin û tinazê xwe bi wa kirin, gotin motinê nexwe ji wa re gotin. Êdî Xwe Teala behsa wa kir ku we îza semi'ul lexwa wextê ku evan Fileh û Yehûdiyê ku misilman bûne, Wextê ku van gotinê pûç û baradayî ji hevalê xwe dibihîzin ku xebera wa dikin, îftîrayê û bêbextiyê li wa dikin, e'razû anhu, pêça xwe nadine wan, guh li wan nakin û weqalû û halo bersiva wa didin, dibê lena e'maluna we lekum e'malukum. Emelê me, bîr û baweriya me ji me re awe ji we re. Me çi emel kiribê em ê xelata wê, mokafata wê em ê bibînin û we jî we çi emel û xebat kiribê li vê dinyayê hûn ê ya xwe bibînin. Selamun aleykum. Em bi xwe xwe nakin hevalê we. Yanî hûn xeber me berê nexwe ji me re dibêjin ê me em ji we re nabêjin. Yanî di vê meseleyê de zerara me nagihê we. Ne ku mane yanî selama Xwedê li ser we bê. Na, selama Xweda yanî rehma Xwedê li ser kafira nîne. Xwe Teala selama xwe, rehma xwe li kafira nake. Tu nikarî ji yekî kafir re bê Esselamu aleykum. Çê nabe. Erê. Ha evê kafir li vê dinyayê tobe bike, îmanê bênê bê la îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê, pêxemberê Xwedê qebûl bike. Dev ji kufrê û şirkê û demokrasî û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê berdê, ew ê bi vê îmanê re Xwedê Teala wî efû bike û rehma xwe lê bike. Wextê ku bimire ser îmanê. Lê wextê ku li ser kufr û şirka xwe bimire, ew ya Xwedê Teala rehma xwe lê nake. La nebtexîl cahilîn. Divê em hevaltiyê bi cahila re nakin. Erê.